Hesreta Enfala yek dibêje nuqtek reş e di tarîxa mesen însaniyetê de û jimara wa giha teqrîbê 182 hezar însan wek dibêje cînosîdên îbade cemaîyê bila şeke fîha delîl qata ev wek dibêje dijminê me ferq nake wek dibêje çi di başûr de çi di bakur de çi rojhilat rojava de kurd e yanî min xuya wek dibêje helwest xuya ye yanî didê însaniyetê taybetî miletê kurd. Yanî nuqtek reş e û nuqte wek tu bêjî nayê bîrkirin di 1985 de bû taban ev enfal. Taban min dîroka pirtoka de ji xwendiye ser vê ewê û tê bîra me jî taban teqrîben hingê min zarok bûn di vê ewê de. Baweriya min di ku 182 hezar însanê me di ber enfala diçûn di şeş meha de tê bihejmêrê ku her ro hezar mirovê kurd şehîd diket di vê qirkirina Kurda lê ez ji Kurd û Kurdistanê dibêjim û miletê xwe yî serfiraz û ji qehremanê xwe re bi xwîna we îro sînorê Kurd û Kurdistanê tê çêkirin û em bejna xwe ji wa şehîdê hanêr ditewînin. Di wê baweriya min de îro DAIŞ dixwaze eynî wê bi serê me bike lê qehremaniya Kurda ji war nahêle ku bigihîne serî 182 hezar kes di şeş mehê din bê qirkirin. Enfala ji bîra me naçe enfal. Enfal daîmen bîra me ne meczereke mezin bû teqrîben 200 însan tê de hate kuştin. Tişta erê 200 hezar însan tê de hate kuştin. Vêca em hîvî dikin daîmen ku em Kurd tev di yek bin. Ma Kobanê ne enfala, Şingal elfana hema çi meczerê bi ser me de tên tev enfal in. Vê rojê dikim qurban iş qurban ji bo erda Kurd û Kurdistan û ala Kurdî. Saet xweş. Te tiştek ser enfala xwendiye te çawa? Me enfal xwendî ser û ez vê enfalê dibînim istinkar di heqê miletê Kurd re û teban enfal yanî yanî xizû bû. Tu difikirî wê careke dî bi serê Kurda karîsateke wilo ye were? Bi xwedî ez dibêjim belkî. Bes ez hêvî me ji kafet quwel Kurdistaniyê û ala re'sî el Mesûd el Berezanî himayeta Kurd û Kurdistan û.